Şehîd yên ku bingeha şaristaniyê danîne û kesên ku laşên xwe kirine pirek da ku yên bi dû wan de derbasî azadiyê bibin. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê werkêşê fêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Têrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya îro jî li ser jiyana Şehîd Rodî ye. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Rodî Hesarî. Navê tevgerî, Delîl Qamişlo. Navê dayikê, Emîra. Navê bav, Mistefa. Cihê ji dayikbûnê, Qamişlo. Cih û dîroka tevlîbûnê, Qamişlo, 2014an. Cih û dîroka şehadetê, Minbic, 28 ê Tîrmeha 2016an. Da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Rodî nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser zaroktî û taybetmendiyên kesayeta Şehîd Rodî hem jî tevlîbûna wî nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, malbata şehîd wiha ji kamîraya Orkêşê Fêm re axivîn. Navê min Mistefa yê bavê Şehîd Rodî. Zaroktiya wî, jiyana wî na, yanî wek hemû malbat zaroktiya îca mal her însanekî tebî wî ji alî fêrbûna zaroka de heye. Yanî Rodî piçûkaniya wî di wilo ne Mekruh bû, ne şaz bû. Kêm ji mal derdiket bi cîrana re wilo rokê cîranek nehat cem me, ne gazin jê nekir û ne got wela te dî bî bî te dî bila adî zarok pev çinin tu bike neke rokê yek nehat devê deriyê me. Tu yanî tu meşakilî bî zarokîtî tune bû heta sefa şeşa. Sefa şeşa pê bi gozê ji medreseyê derket. Wilo piçkî weta mer xerbitî Navê min wilo rejîmê gelek bi dahat min hat girtin ez ez biçkî wilo ketim got ilim ez nema dirim medresê lawkê min her medresê got na nama ez ê alî te kuro min got heta dinyayê sax bim ez nayêlim tu bişixul çê nabe tu bişixul el him dem medresê berda fitrakê çû cedra çû got ez ê herim bakur çû bakur şixulê du sal û nîva li wir ma li wir carna serhildan çêdibûn Derdiket serhildana layê me dika wîna şehîd ket, Şehîd Delîl li Til Elo. Ew destpêka Sewrê wîna Cebhet Nesr awa bû. Gelkî pê êşiya. Wala got divê ez dakevim Rojava. Ê me got debis ez ê ji te re emanet nabişînim. Ji bo tu li wir xwe tiştê xwe xiradê xwe tiştê ji te lazim tu bikire û tu bê. Wala min ji jêr şand hat hat malê got wala zê teva bala bim. Ê min got xem nakim. Bes hema sê çar roja wilo reheta xwe bistî ji xwe li mal rehet bik û xem nakim. Tişt bê nayê. Bi Xwedê du roj sê roj neqediyan ez hatim min dî got wala ez çûm. Çû ku got çûm teva bala. Tabûra Şehîd Delîl a Harata. Wala hat malê got min xwe siciland got zê sibe herim. Min got min ê lawkî min te here. Çê nabe rokê ji roja tu li min vegere tu bê wala te dî mû bî filan hevalî em li telê hev ketin ya pirsgirêkin ter derkevin tu kî dibi bera bibe. Çê nabe tu bê malê. Tu bi xeyr tu bilo tu dev ji wa biqir çê nabe. Ya ner ya tu çû jî tu nema vediger. Û tu çi tiştê rast li dinyayê çi tiştê têkeve xizmeta şehîda û seroketiya partiyê de tê bike. Kî dibi di bera bibe tiştê tu zanibi nakeve vê xizmetê de tu nake. Got tamam. Min got car Xwedê bi te re. Û bi Xwedê çû perwerde dît Til Marûf çû Til Marûf destpêka wê Til Marûf bû. Li Til Marûf şer dest pê kir. Nehdarokî hat malê got wela heval min naxin şer de. Dibê hîna tu biçû got ez wa me kirî qerebalix û got gotiye ez hatim ji bo şer. Ez nehatime ku ez li nuqta bigirim cihê hûn rizgar bikin û ez li wir bim ez wek yanî haris bekçî ez li ser xwe danayim. Û bi xwedê tev şer bû yanî ji Etel Marûf û ca Hesekê û Şedadê û Holê û Şingalê û heta Sirrîn Kobanê heta min biçe. Yanî heta Dirkê Şedadê birîndar bû jî berî herin hemla Minbic fîşek li destê wî ketibû. Ne ji merg û ne pê hisiyan. Piştî wî çûn wê di fitrakê deh roja şer de ew layê xwişka min pevre got gola bam tên bi rê de ne got destê Rodî jî birîndar e. Got hevala li wir jêr gotibû Rodî her malê sê çar roja rehetê bistî û dûra veger em ê wer cem me. Gotiye ez çilo hevalê me rin ez namîn ez narim malê ez te birîndarbûna xwe zê bî. Û bi xwedî çûn. Rizgar kirin meşiyan min bijdi berî şehîd bikevin gelek hemlê wilo hatin ser wan hemlê qewîn dişkenandin. Yani tabûra şehîd Seydo wilo te digot qey Xwedê Teala wilo wan neqandî wilo giş xortê wilo cîlê hev dê û wilo yani wilo biaqên Giş ne in wela ro na giş giş zarê min û û xwişkê min û birayê min û giş wek hev in cem me yanî şehîd yek in keskî sera bir nagirin bes ew tabûraya wilo ne in û me carna ew dihat min ti sual jê nedikirin qet'iyen hevalên wî dihatin du êk pêr şer di wela min wî dikişand terefkî min digot rodî wilo tehamila wî Bi we re, bi hevaltiyê re çawa yî? Ê xelatê wî hene, tune ne? Ê bi we re çilo yî? Got bi Xwedê ji roja ketî nav di, di roj şehadetê bes şehîd nake. Yanî çi cihê zehmet ew cavê taliyê min ji bîra kir tabûra şehîd Dilî fitrakê ma îca çû tabûra şehîd Seydo a hereketlî. Tim sadiriyê di yanî tim ew şeş heft hevalê xwe ew şehîd Hemo, şehîd Dawid, Şehîd Cûdî, Şehîd Şadî evana tim ê civîn çê dibûn herin cîkî wê temşîdkê çêkin yanî vana tim destê wa hildayî bû digo em ê sadiriyê de bin. Û bi xwedî îca xeber ji me re hat berî şehadetê wilo xeber berîn pê bihsin xeber ji me re hat ev layê xwişka min re şo ew jî got wela birîndar bûye. Em lê geriyan got wela sê çarek birine Şamê Bal bi teyarê ê ne di nav wan jî de bû. Yanî heta ez çûm cem hevalên wî ê pê re hatin min nedigotin. Nedigotin îca ew em ca em li Reşo digeriyan ew em pê hisiyan ca ew şehîd ketî elana wî kirin. Piştî wê bi rokê ca elana Şehîd Reşo jî kirin. Şehîd Reşo berî wî şehîd ketibû bes me digot qey birîndar e. Û bi Xwedê yanî ez çûm cihê wa jî min bi cihê wî na wilo min dî. Ez cihê wî di rokê razad wilo betaniya wî û doşeka wî pêş min kirin wilo got biradiza û bi Xwedê şehîd ketin û rehma Xwedê li wa be û bira yanî em ji vê qeysa alemê neçêtin û em yanî em deyndarê şehîdan in û em deyndarê Serok, me heta ana ka em rexnedarînê xwe din yanî me tiştek ji bo şehîda û tiştek ji bo serok me nekiriye heta ana ka. Li gor xwîna wan me tiştek em deyndarê wan yanî rabin û serê xwe rakin wê naletên me bîn li gor vî kê vî karî. Xwedê şehadeta wa ev bû yanî 2014 tevlî bû 2016 28 meha Hefta şehîd ket. Li min biçi. Yanî min bi çilo ne inu di hundirê min bijdê Cerablus, Bab, Ezaz ew di nuqtakê de mûne dişt ge alîkarî ji Cerablus bê ji min bicire û alîkarî ji Bab ji bê ji min bicire. Ew nuqta hasilan dibûn. Li wir şehîd ket. Navê gund ez nizanim. Navê gund bida ez çûm wî gundî ez lê jî razam. Ez Emîra me, ez dayika Şehîd Rodî me. Şehîd Rodî zarokbûnayî gelekî wilo tevgerayî hebû. Hereka wî gelekî hebû di malê de. Gelekî kêfa wî ji xwe hîwîr dihatin. Ji xwe du xwî jê meztir bûn. Tim yanî bi hev re dilîstin. Neçû yanî cem zarokin din ji xwe re nedilîstin. Tim bi xwe yê xwe re dilîst. Gelekî kêfa wî ji xwe hîwîna wan re dihat. Gelekî ji hevalî wî jî re dihat, kîfayê ji hevalî gelkî dihatin. Muamelayê bi min re bi bavî re yanî gelekî muamelayê gelekî xweş bû. Kîfayê gelkî ji min re dihat, ji bavî re dihat yanî hezkirinayê gelekî mezin bû, rêzgirtin gelekî hebû yanî ji min re û ji bavî re. Yanî tiştê me jê re digot jî îno diket serê wî de yanî ew Rêzgirtin gelekî ji me re digirt. Cana ge ew zarok in pev tên ev xwe însanekî yanî wilo ne ino xwedî meşakil bû wilo meşakil bes ge hinka îşê xwe jê baniya divê yanî heyfa xwe hilaniya. Digot divê ez destê xwe ez heyfa xwe jê hilînim. Wekî di heval mevalî yanî karîbû hinka li hevalî xista ino di ser dihat ino çima te'de li hevalî dihat kêfa yî ino ji te'dê re nedihat di ser hevalê xwe jî re dihat. Hinkî erê wilo cira wî ne gelkî wilo piçkî diçû medresê bi xwe heya sefa insa çar bû pênc bû nema heya sefa şeşa bû ez bê qey xwend heya sefa şeşa bû bes gelkî kêfa ji medresê re nedihat wilo ji medresê aciz bû digot ez nema dirim yanî çiqa me jê re digot ino bixwî medrese yanî baş e digot na digot ki sebra min lê nayê ez ê de jê berdim. Ê wela bavî jî yanî got sera heta te ino kêfa te jêr nayê madem kêfa te jêr nayê bes her medresê. Hez bi heya sefa şeşa xwend û nema çû. Û piştî wê yanî wilo bi mezinbûna yê re yanî dîsa ew hezkirina yê ma ji xwehî wî re ji ji me re ew hezkirina jêr yanî mezin bû. Atîfayê gelekî zêde bû. Gelekî hej yanî xwehî xwe dikir. Cana jê me mesrûfa yê didayê yanî ji xwe re xeş nedikir. Digo ji xwehî xwe digo ka dilê we diri çi ez ê ji we re bînim. Cana min digo kuro wa ino bi xwehê te re hene yanî mesrûfa we çima tê xwe diwa? Digo na xemnak xwehê min e beleq. Yanî wilo xema xwehê xwe dixwar. Digo êm xemnak tişt min e yanî wilo xwe dihesiban ino mezin ne biçûçik. Yani heta ino xwehê jê meztir bûn ew ê biçûçik bû wilo xwe dihesiban mezin. Ji xwe em li Bakur bûn. Em du sala sê sala em li Bakur man. Ê li wê dekê gelekî yanî aciz bû dixwest va yanî dakeve vê dekê. Dakeve Rojava digot ilem ez li vir namînim sebra min nayê ilem zê herim. Dixwest yanî tevlî hevala bibe. Ew daxwesteka yî yanî ino tevlî hevala bibe. Tiştê gava em daketin jî yanî ser berî hidûd jî me derbas kir em ketin ê Bakur me xelas kir em hatin go go wela em ji îştixaliya abî xelas bûn ana ja me bê heval. Li wê te kingî te dît go abî abî îştixaliya we abî bû go em ji abî xelas bûn îja me me bê heval. Gelekî kêfxweş bû gava ge em ji Bakur daketin vê dekê gelekî kêfayî dihat û çilo em daketin jî go ilem zê tevlî hevala bû. Wele talî çû layê metka wî na YPKê bû. Çû got wele va me Reşo şehîd Reşo ew jî şehîd ketî pêr şehîd ket. Got zê herim tabûra şehîd Reşo. Got ez ê jî herim wê dekê. Ê bavî got got kêfa te ye yanî. Û çû. Ji xwe wê çaxê 2014 tevlî bû. Yanî bi xwe ew jî wilo însanekî wilo gelek iştixalî yanî axaftinî ne zêde bû, ne zêde iştixalî bû. Bes cana wilo iştixalî hin digotin iştixalî wî jî giran bû. Û ji xwe du sala du sala berdewam kir di nav hevala de. Du sala ma di 2016 de şehîd ket. Di her du sala de jî Yanî gelek şer tevlî şer bû. Şerê Qamişlo bû, şerê Hesekê bû, ê Şedadê bû, ê Şingalê bû, ê ji xwe li min bi dawî şehîd ket. Yanî însanekî xwedî israr bû. Îrada wî gelekî xurt bû. Yanî sozek bida jî soza xwe venedigeriya. Di çeperê şer de. Ji xwe gava dadiket ziyara dadiket vê dekê gelekî qala fikrê ê leşkerî dikir, ê eskerî dikir. Gelekî qala ewlo dikir û qala hevalên xwe yê şehîd dikirin ê gil wê dekê ber çavî şehîd ketine. Yanî gelekî bi wa tesîr dibû ino hevalên min şehîd ketine. Tiştê carekê hat min xwarin danî ber nexwar. Min got Rodî çima tu naxwe? Got wele got hevalê min şehîd ketin û birçî şehîd ketin. Got em çûn bi wave û em xwarinê ji war bibin. Got yanî nexwarin û şehîd ketin. Got ez dikim nakim xwarin di ber min nare. Çilo ew hevalana şehîd ketin bê xwarin. Wilo gelekî bi hevalê xwe tesîr dibû û diçû yanî malbata wa jî ziyaret dikir diçû. Rihê hevaltiyê gelekî pêr hebû yanî rihê xwe di ber hevalê xwe dida. Dema ji xwe şehîd ket jî ew jî yanî ser hevala yanî û çû bi hevalê xwe ve. Te dî şerê wan neqeba Minbic û Cerablus de bû. Tabûra wa bûbûn du qisim. Qismek li vir û qismek li aliyê wî alî. Ew bi xwe go go raza bû. Ew ka piçkî îstîreha yanî û ji xwe razên go go ji nifşkê di ji xwe wilo ve ciniqî û rabû. Go wela hevalê min min dixew dî hevalê min şehîd ketin. Go wilo û xeber ji war hat go komîtanî go wela min jê re gotî wa hevalê me giş ketine hasirîne. Xwedê ja go go çilo milo jêr go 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 rabû go rahî sîlahê xwe go ilm zê herim bi hevalê xwe bi. Go çiqam jêr go inu tine yanî inu qewet inu zêdî qeweta me ye. Gelek çete derbas bûn û zêdî qeweta me ye em nikarin em nikarin yanî inu zêde şehîda deynin. Em nikarin herin gotî na ilim ez ê herim. Çilo hevalê min li wê dekê şehîd bikevin ez ê li vê dekê ji xwe rûniştî bûm. Got bi Xwedê me nikarîbû pê got em çû got rahe sîlahê xwe û çû. Ê ji xwe çilo dire li wê dekê piştî miqawemê û piştî şerekî giran ew jî şehîd keve. Heta got û birîndar bû jî got fîşek serî wî jî ketibû got got destê xwe wilo dikir got got herin bi hevalê min ve. Diguherin hevalê min xelas kin. Yanî hîn jî di xwe de nedifikirî diguherin bi hevalê min ve. Hevalê wî na zêde tune bûn. Danûstandina wî gelekî bi malbata wî re bû. Bi zarê xalî wî re bûn, zarê apî wî re bûn. Gelekî ji wan hez dikir. Heta cîranên me piştî şehîd ket ew nas nedikirin. Digot wela ev layê we me nedîtî. Ebeden yanî ne êvê gil serê cehdan û rûnê û bisekine û ne ji wa însana bû ebeden. Em çûn cem mala me tika wîna Şehîd Reşo. Esas yanî ewana inu nexuyayî bû lê digeriyan inu bêka em çûm serîkî bidin wan inu bêka çi wedayê Reşo ye. Wê çaxê şehîd ketibû hayê me jê tune bû. Min jî min ji bavê re got ka ana çi wedayê Rodî ma ew ka bê ew çiloyî wa dibê heval mevalî wî hatine. Ê got ma yanî Reşo û Rodî ne li ba hevdû bûn. Got ne li cem hevdû bûn ma elmuhim got ka her bigê cem wa bê ka çi wedayê wa yî. Wela çû Hevalên wî dixist misteşfê de bûn, çû cem wan gotî wela tiştik tune ye. Ino ê me em piçkî birîndar bûn. Yanî birînê me ne weqa zehmet e em hatine. E bes êdî yanî baş in li wir in tiştik waf tune. Ê me jî me got qey de bira. E ê bes malbata me wekî di zanîbû. Me tikî wî zanîbûn. E got me yanî me laşî wî dîtî di di ber radê di got me dîtî. E hatin ji xwe wilo giriyan û kirin qîj qîj min got çi heye? Got wa dibê Rodî şehîd ket. Min got hûn ji ku zanin çima hûn qala Rodî dibê şehîd ketî hûn kesî tiştek ji me re negotî? Got berê wele şehîd ketî û me ew dî me cenazetî wî jî dîtî. Ê wilo em pê hesiyan û şehîd ketî. Ji xwe ev rê riya şehîda ye û em ser riya wan e û şehîd ew çanda me ye û ew heqîqeta me ye, ew hêviyê me ne, ew hêza me ye û em ser tekoşîna wan bin, em ser riya wan bin û û her gav ku tekoşîn hebe wê hêviyên mezin jî wê çêbibin û serê me ji ber bilind e û Şehîd namirin. Ez metka Şehîd Rodî me. Navê min Şeha Emîn Hesarî. Metka Şehîd Rodî. Şehîd Rodî yanî çilo bû însanekî Gelekî bi welatê xwe ve girêdayî bû. Gelekî bi welatê xwe ve girêdayî bû, bi miletê xwe ve girêdayî bû. Însanekî pir welatparêz bû, wetenî bû. Tev ku emrê biçûk bû jî. Emrê wî biçûk bû lê gelkî bîra welat dibir. Dixwest ku tişkî gavekê ji bo welatê xwe bavêje. Pêşî çûbûn fitrakê baş çûbûn bakur. Dayim ji dê û bavê xwe re digot em dixwazin dakevin Rojava. Ê wa digot mesela va em li vê dekê û nanê me li vê dekê heye em li vê dekê dieyşin. Rodî qebûl nedikir. Tim dixwest gida kev rojava û tê kevin nav hevala. Tev wî emrê biçûk dixwest tê kevin nav hevala. Elmuhim daketin daketin fitrakê wilo li malê ma û ket nav hevala. Ket nav hevala û wek yekî ge emrê wî mezin bi. Ew bi xwe biçûk lê aqil mezin bû. Ket nav hevala û qirarê xwe dan. Wê çaxê birî wî biçûçik jî bû. Me nedixwest me dibû yanî rodiyekî tenê ye û em naxwazin gihere. Kir û nekir gola divê ez herim. Elmuhim ket nav hevala. Wextê ket nav hevala ez bi xwe ez û wî em gelkî bi hevdû girêdayî bûn. Çima wilo me didî yekî tenê bû. Ez gelkî pêv girêdayî bûm, wî jî gelkî hij me dikir. Rokê ez çûm ba hevalekî ba Mezlûmê Mala Xişo. Ew jî heval bû. Îca qomitanê wa bû. Ez çûm ba wana, ez çûm gi hevalê Aram jî li wir e, Aramê Hilko. Ez çûm got ez hatim cem we tiştekî ez dixwazim ku hûn pêk bînin vê nêta me. Got kerem bik. Min got Rodî yekî tenê ye, birî biçûçik e û di nav we de ye û min e ez ji bo ji ber gilayê min şehîd e ez ji bo layê xwe nehatim cem we. Û min rokê negot wela çima Delîl hatiye û çima Delîl ketiye nav we û Delîl bera bê malê û bavê di zaroka ye. Min min ji bo Delîl ev tişt negot. Bes ji bo Rodî ez dixwazim ku Rodî ya hûn vegerînin malê û yan jî nexin xeta pêşî. Tiştê ku hevalê Mezlûm ji min re got, got bi Xwedê ca Delîl, got wellehî em dikin û nakin Rodî dikeve xeta pêşî. Dibê ez ê şer bikim. Ez ê şer bikim û em dikin nakin em nikarin pê. Ji ber wilo Rodî daîm însanekî wilo dixwest ku şer bike, wî dijminî bişkîne. Dijminê pêşiya xwe de bişkîne. Û dikir jî. Wextê dikir piştî fitrakê dihat malê. Dihat malê ez dihatim wextê dibihîst gi Rodî ve hatiye. Ez dihatim pê rûdiniştim Rodî tu yekî tenê yê birakê te biçûk e. Em ne li dijî hevalan e. Yanî va em giş di nav de ne em karê xwe dikin em xebata xwe dikin. Vê dawiyê wextê ku çû palisqakî biçûçik pê re bû. Cil dibû. Rahiş wî palisqeyê biçûk got me dikê min got çî got ji te ev palisqeyê biçûk bera bi te re bi bîranîna min bi. Min got ro dît welat em bera me roj dinyayê qut dike. Yanî tu tu tê her tu nema vedigere çi mesela te yî. Got nana her fitrakê zêbê ez ê xwe pêş wekim bes ji min re nebê çima te dir nav hevala. Ji min re wilo nebêjin ne tu jî û ne bavê min jî û ne ca min jî û ne yek ji we ji me re nebêjin. Ê min got qey wextê em dibêjin tu wilo pê aciz dibi? Got erê ez pê aciz dibim. Ji ber min ev rê ji xwe re ecibandiye û min ev rê îqtîhar kiriye û min ev rê yanî ez dixwazim ku ez jî wek hevalê xwe di nava vê herekê de bim û xas sîleh li milê min be, kêfa min gelkî sîleh re tê. Sîleh li milê min be û ez li hemberî vî dijminî tekoşînê bikim. Ê ya bo me got min nema ji te re dibêjin. Em nema ji te re dibêjin Rodî, Kawer û Veger û û bes her bigê nav hevala. Min got na em wilo ji te re nabêjin. Li eno çima zarokê me gişa nav de ne. Zarokê me nav de ne tu jî yek Ji va zarwê me di nav de bes hinkî parêza xwe bikir û nekev xeta pêşî lo, bera emrê te nava vê şoreşê dirêj bibe. Digot naa, ez ê jî di xeta pêşî kevim wê piyê min li piyê hevalê min be. Hûn ji min re wilo dibêjin ez pê aciz dibim. Rabû me nema jêr got. Me nema jêr got. Heta ku vê dawiyê çû hudîsi giya hevala, giya hevala fitrakê baş dîsi di nav wana dima. Wextê gi dîsi vegeriya hat malê îca Zaksten dîsi min bîst ez dîsa hatim ba. Ez hatim em ketin devê derî min rî car kîlo li min rî û keniya. Got îşelah tu nema tişkî dibêjim got na na ez nema tişta dibêjim. Madem te ji xwe re ev rê ecibandiye ez nema dibêjim. Tu çilo zani wek xwe bi. Xwedê çû vê dawê ev şerê li aliyê min cibwana derketê. E, li wê dekê derket, fitrakê baş tê diman. Fitrakê baş di şer diman. E, piştî ku wê dekê rizgar kirin, rizgar kirin yanî DAIŞ, ma DAIŞ wana rêj kirin, bi ca xwe riştexilî. Bi ca xwe riştexilî ku îro sibe em ê bên malê, bes hinek paqijkirin heye, em ê paqij kin qenc ji DAIŞ û em ê bên malê va her du roja. E, yanî wa her du roja çavê me li bendî bû ku bê malê, me nerî carkê şehadeta wî ji me re hat. Şehadeta wî hat ez li mala keçika xwe bûm min ji keçika xwe re got min got ka evîn got çî min got mî herin balî mala ne em got mî herin sûkê. Got adê mî herin sûkê çim got xiradin ji me re lazim in. Me nerî carkê xortik li ser cehdê pêrgî me bû. Xortik li ser cadê pêrgî me bû got qey hûn herin mala Ebo Rodî? Min got na wele em ê herin sûkê. Wele min got qey hûn ê herin mala Ebo Rodî? Min got çima qey xêr e? Wele ez bê Rodî şehîd ket. Wextê got wilo got ez ji qama xwe diketim. Ez gelkî pêvgirêdayî bûm. Yanî wextê Delîl şehîd ket min wilo nekir. Yanî layê min bû jî milo nekir. Bes ez gelkî bi Rodîv girêdayî bûm. Ez ketim. Ez ketim seyarak ji wir ditê yek nas. Dibê xêr dibê were ca Delîl e. Elmuhim e dixinê keçika min dibê demeş me bigî mala xalê min. Xwedê va me tişkî wilo bihîstiyê. Elmuhim anîn. Em anîn vê dekê em hatin gehîl û va alem jî li vê dekê ne. Ca wîna û bavê wîna hîn digo wele birîndar e. Ê min ji min re gotin şehîd min zanîbû. Min got na wela Rodî şehîd e. Elmuhim em bi vî halî man heta êvarî. Êvarî bavî wî ban min kir. Ebû Rodî ban min kir got ka wer vê dekê. Em derketin devê derî min got xêr e. Got bi Xwedê va dibê cenazê wî anîn beradê. Ka hema ji kesî re nebêj ez û te em ê herin lê biner. Ha. Wala em her du ketin seyarakê em çûn. Em çûn a devê derî navê Sehîla bû. Ez berê nas dikirim. Got xêrê ca derî min gola lawkê birê me anîn vê dekê û bi Xwedê em dixwazin wê bibînin. Got na tişkî wilo tune ye. Min got hevara Sehîla got çi? Min got me ekidandî û li vê dekê. Yanî çilo tu dibê tune em ê bibînin ci xatirê dawî ye û em ê herin. Wala li min him devê beradê ji me re vekir. Me ew dî, me maçî kir, min jî maçî kir û bavê wî jî ew maçî kir û em hatin. Em hatin dostên me wisal kir got qey hûn çûn ku me gola em giyan vê deke û em vegeriyan. Ha. Hema ewro ne bi tişkî me nerî carkê gola vayê Reşo jî şehîd ket. Ew jî layê xwa min bû. Layê xwa min bû û ew rodî bi hev re di şer de bûn. Hêja çilo Reşo jî şehîd ket. Elmuhim cenazê wî û rodî me kir rokê. Cenazê wana di rokê de rakirin. Ana tirba her du jî li tenişt hev e. Her du me tirbê wana a rodî û a Reşo me li tenişt hev du çêkiriye. Û konê wa jî kirin yek. Û bi Xwedê bi vî rengî bi me re derbas bûye. Û Rodî heta tu ji Xwedê jî bixwaze ne ji ber ê me ye em wilo dibêjin. Rodî pir însankî fedakar bû. Yanî hij meriva dikir, hij hevalê hevaltiyê dikir. Wextê ku hevalkî wî pê re baya dizane dixwest ku rihê xwe ber wî hevalê xwe bide. Tevg biçûk bû jî emrekî biçûk bû xortekî nih dihat. Û hij metkê xwe dikir, hij xalê xwe dikir, hij apê xwe dikir, hij malbata xwe, ca xwe û bavê xwe gelkî dikir. Wilo însanekî fêhman bû. Û hîn biçûk bû jî yanî biçûk bû emrê wî na û dişixulî. Çavî şixul nedişkest. Yanî ana ji xwe ez wî leqtê wî tînim bîra xwe. Ez bê wilo biçûk û dişixulî yanî te'mik ji xwe nekir. Lê elhemdullah halê wa jî baş bû. Wek bê ne deyndar bûn ne maldar bûn. Halê wa baş bû û ne ji feqîrî ket nava vê partî. Wê çaxê însanekî difikirî li dora xwe ino bi hezara qîz û xort di nav de ne ez jî yekî ji wan a me. Û diket nav û her carê dihat kêfxweşî derbas dibû rokê du roja, sê roja, çar roja, pênc roja li malê dima û dîsa xatirê xwe ji dê û bavê xwe dixwest û diçû. Lê hema cayî bavî jê re nebûn erqele. Ne cayî bû erqele û ne bavî bû erqele. Digo wî qirara devê xwe stendiye. Em bibin erqele jî wê here û em nebin erqele jî wê here. A baş ew dilê lawkê me xweş be di nava hevalê xwe de. E û karibe ji bo ku bi dilekî xweş şerê xwe bike. Bi dilekî xweş şerê xwe bike ji bo xatirê gotinê me yîne xweş neyne bîra xwe. Ji bo wilo yanî em vê xwînê di serî de li Seroka Xwe pîroz dikin, em li dê û bavê wî pîroz dikin û em li miletê Kurd pîroz dikin. Çi însanekî ku bi vê dozê girêdayî be, Em xwîna şehîda li we pîroz dikin. Navê min Xêriya ye, Xêriya Hesen. Şehîd Rodî layê dişa min e. Bi rastî Şehîd Rodî pir bi eqil bû. Wilo xortekî germ bû bi rastî. Demêk em li Bakur bûn. Mala me û mala wan nêzîkî hevdû bû. Şixulê çar meha wilo em li wir man. Wê çaxê bêtirî xwe min Rodî nas kir. Li vê dekê ne gelkî bes Rodî çawa bû însanekî pir bi axa xwe girêdayî bû. Hij axa xwe dikir, hij welatê xwe dikir, germ bû, germaya wî hebû. Li wê dekê carê dihat cem me êvara me televîzyon vê dixist şehîd derdiketin tiştê partiyê hevala derdiketin ser televîzyonê. Stran derdiketin ema germaya wî di wir de min didî. Digot ana îca em li wê dekê şehîd Osman wê çaxê neh şehîd ketibû. Ser televîzyonê got wela şehîd Osman şehîd ketiye. Bi rastî gelekî adis bû. Got ya ana em li vir çi dikin? Em hatine vir çi? Çima em li ser axa xwe ne? Çima em jî narin wê dekê? Em hevala şer nakin, em têkevin muziyadê, em jî bo ku bi war alîkariyê bikin. Îca ji xwe wilo çar meha em li wir man. Ema çilo bû jiyana wî na li wê dekê pir henûn bû, zikêş bû. Tim dihat cem me, meyla wî tim ser me bû. Em dihatin em hevdûr derdiketin, carê em derdiketin hedîqê bi hevdû re. Wilo însanekî tim wilo dixwest ki dakeve. Yanî her em wilo li hevdû rûniştin em biştexilin dixwest ki dakeve. Dakeve û têkeve nav hevala di. Bi xwedê şixulê çar meha wilo em li wir man. Êwa û berî me çûbûn bi rastî em hatin û ew jî bi dû me daketin. Çilo hat û ket nav hevala di. Ket nav hevala û çû şerê Şedadê Şedadê şer kir û li wê dikê jî birîndar bû. Yanî bi rastî li gelek ciya şer kir bes li Şedadê birîndar bû. Bi destê xwe birîndar bû. Xortekî pir bi aqil bû, keda wî hebû, germ bû. Li gelek devera şer kir. Axir mişwarê wî na ji xwe li Minbic bû. Ji xwe li Minbic şehîd ket. Û bira serê malbata Şehîd Rodî sax be û serê malbatê me hema sax be û şehîd namirin. Bijî Serok Apo, rêzgarî ji bo Serokê me. Bi vî rengê guhdarên hêja û delal em digihîjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Rodî li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heya xelekeke din bimîn di nava xêr û xweşiyê de dem baş.